Êvar baş guhdar û bînerên Bûyer FM hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin û bi rêya weşana zindî ya rûpela me Bûyer Erebî li me temaşe dikin. Xelekek nû ji bernameya Şev Hest li gel min Şev Hesen dest pê kir. Mêvanê xeleka me nivîskar û helbestvan Abdulsamad Mehmûd bavê helbest. Dem baş mamoste. Dem baş. Mamoste nêzî maykê bik ji kerema xwe re. Baş û zor spas bo we û bo hemû guhdar û temaşevanan wisa spas bo hemû karmendên Boyer. Spas xweş bi xêr hatî. Belê guhdar û bînerên me me raporek di derbarê Kurde jiyana mamoste Ebdulsamad Mehmûd amade kiriye. Em lê guhdar û temaşe bikin û em vedigerin dest bi xeleka xwe dikin. Helbestvan û nivîskar Ebdisamed Mehmûd bavê helbest di sala 1962 an de li gundê Xirbe Xezalê nêzî devera Çaxir Bazar ji dayik bûye. Xwendina xwe ya seretayî li gundê Qîra û ya amadeyî li bajarê Qamişloyê û ya duayî li dibistana bazirganiyê li Hesekê temam dike. Di sala 1984 an de bûye şagirtê Peymangeha Bazirganiyê li Helebê û ji wir bawernameya xwe wergirtiye. Paşê wî li Zanîngeha Helebê di beşê bazirganî û aboriyê de xwe tomar kiriye û sê salan jî lê xwendiye, lê ji ber hin sedemên taybet xwendina xwe bi dawî nekir. Mêvanê me bavê helbest, helbestê bi zimanê kurdî dirêse û di aliyê nivîsînê de ew carê mijûlî nivîsîna gotarên wêjeyî dibe. Ew ji sala 2008 an ve endamê Komîteya Amadekar ya Mehrecana Helbesta Kurdî ye û ji ber vê erkê jî ji aliyê Hêzên Ewlekariya Sûriyê ve di sala 2010 an ew û çend hevalên xwe yên helbestvan hatin girtin û dadgeh bûne. Ji sala 2015 heta 2021 weke endamê Desteya Serokatiya Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyeyê bû. Anha ew endamê Desteya Cîbicîkara ya heman yekîtiyê ye û berpirsê giştî yê çalakî û xelata ye. Di nav erkê xwe de weke Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê ew bûye berpirsê birêvebiriyê kovara Pênûsa Azad hetanî hejmara heştan. Xelatên ku helbestvan Ebdulsamed Mehmûd Bavê Helbest wergirtine ev in. Xelata Komîteya 113 saliya Rojnamegeriya Kurdî sal 2011, Bawernameya Rêzgirtinê ji Komîteya Amadekar a Pazdemîn a Mehrecana Helbesta Kurdî sal 2011, Xelata Mehrecana Buharê sal 2013, Xelata 25emîn Yobîla Zêvîn ya Mehrecana Helbesta Kurdî sal 2020, berhemên bavê helbestiyên çapkirî ev in, Siya Xewnê 2013 helbest, çapa duyem 2018, Roşna 2018 helbest, Seyroz 2021 helbest. Yên destnivîs du dîwanên helbestan li ber destê mêvanê me hene. Anha li bajarê Qamişlo dijî. Dubare dem baş berê mamoste. Dem baş xweş spas. Spas xweş mamoste destpêkê de ez bipirsim navê te di qada nivîsînê de bavê helbest e. Çima te vî navê bijart? Dema ku ez vê mijarê behs dikim kela girî mêl tîne. Ji ber ku helbest dûrî min ana. Belê. Keça te? Keça min navê helbestê, keça min ê mezin a nixuriya min navê helbestê. Ji xwe ev nav ji hezkirina helbestê hat. Û min jê hez dikir û berî ku helbest çê jî bibe yan berî ku ez ez û hevjîna xwe bigihên hev jî hîn bi xortaniya xwe min dixwest ku keçik min hebe û navê wê helbest be. Ji hezkirina helbestê te dixwest navê keça te helbest be? Belê, temamî wisa bû. Belê, wextê te navê bavê helbest li xwe kir, te helbest dinivîsand? Belê, ji xwe. Dema ku yek navê bavê li xwe dike dîmek xortekî gihiştî ye yanî ne nema biçûk e ne ne biçûk e. Berî wê bi çend sala jî ez mijûlî helbestê û nivîsandina kurdî bûm. Ka em dest bi helbestekê bikin û em dîdara xwe dest pê bikin. Spas. Spas xweş. Tê çi helbestî bixwîn mamoste? Helbesta min bi navê Seyroz e, ew navnîşana dîwana min ê dawî ye jî. Belê. Dema ku em bi hev re bin, dem xwe ji dîrokê didize. Di navbera me û ewran de pê pelûkan avan dike, keskesor li ser dêmên te dipeyive. Dema ku em bi hev re bin, bîrdank vala dibe, ji bilî çavên te naxwîne. Dema ku em bi hev re bin, dîrok, çîrok, dastan û afsan diherifin, cîhan dimîne tu bi tenê. De were, zû were bi bîna xwe, tovê jiyana min av bide, ji bo ku pênûs di pesnê vî gelê mêrxas de afirêner bî Vînûs û Îştara min. De were, zû were li ser dêmên te ala azadiyê nîgar bikim, bi pênûsa dilê te ser bilinda min, were, Zû were em ê bi hev re li kolanê Efrîna birîndar rakevin. Were, zû were hin bîna Kobanê wergirin, li bîr anînê Serêkaniyê vegerin, li Qamişlokê li hev bicivin. Were, zû were em ê bi hev re ji pakrewanê ra perînê re biçimin. Sê gulan li ser gora sê Mihemedan raxin. Were xatûna min, em ê bi hev re Newrozê pîroz bikin, li ser dika şahiyê semayê bikin. Bi destekî ala kurdî hilgirim, bi destê din navê te hildim. Were, zû were, were 21 mûman li ber gora adê em ê vêxin. De were, zû were, em ê bi hev re rûyê xwe bi ala welat bipêçin, bi hev re dastana bafirînin, bi zimanê kurdî li ser dika evînê Efsana evîna te ragihînim. Were, ez ê ji çavên te re helbestekê bafirînim, ji dilê te re bajarekî damezirînim. Di helbestê de tu ziman î, li bajar tu qehreman î. Were, çavên te bi ala kurdî bipêçim. Ji alê re xoz bibim, çavên te ramûsim. Her sibeh were, sibehên bi navê te pêçayî serbilind in, sibehên bi silava te gihayî zemawend in, sibehên ji çavên te hilatî şahî û qend in. Her hebî mamoste. Destpêka te helbestê xwend di serî de min got qey helbest tenê evînî. Lê ji wextê te got were bi bîna xwe ji bo ku pênûsa min di pesnê gelê mêrxas afirîner be. Di wê dekê min nas kir ku neteweyî demeyandinek di navbera evînî û neteweyî çêkir. Gelo hestê evînî Av dide hestê neteweyî mamoste. Di baweriya min de çi helbestvanê hebe, Belê. helbest evîn wê av dide. Ew evîna evîna a ku naskirî ku em dibêjin evîna jinê, evîna welat, evîna civakê, evîna miletê me ro, evîna tevayî ji xwe got tu hej welatê xwe neke tu nikare binivîsîne, wisa jî tu hej civak û xwe neke tu nikare binivîsîne. Ez di vir de ez dixwazim ez namayekê bidim got ew hezkera min piştevan e bo min û ew alîkar e bi min re got em karibin bi hev re bigihên armancê xwe. Ango ew afirandinê yanî bo min wek bi erebî dibêjin îlham e. Ew ku wê didimê ku ez karibim bêtir pesnê gelê xwe bidim, pesnê welatê xwe bidim, dîroka welatê xwe. Yani ez navêm ez helbestê şirove bikim lê di vî warî de ye. Belê xuya ye helbest. Mamoste ka em behsa we û zimanê kurdî bikin kengî hûn pêrgî ziman û tîpa kurdî bûn? Bi rastî ev pirs jî gelek cara tê kirin û tê dubarekirin. Di rapora we de hat xuyanêkirin temenê min 60 sal e. Spas. Ji salê heştî ve, destpêka salên heştî ve ez mijûlî xwendin û nivîsandina kurdî bûme. Ji xwe hingî wê çaxê em tev de agahdar in bê rewşa miletê me bi tevayî çawa bû li Rojavayê Kurdistanê. Wisa rewşa ziman jî bi wî rengî bû. Ew zixt û fişarên rejîmê pir li ser me hebûn. Hewldanê me yan bi dizî bûn, kesane bûn. Ez kesek ku ez fêrî zimanê kurdî bûme ji dîwanê mamosteyên Cegerxwîn dema ku me dîwanê wî hewl didan ku ez bixwînim, ez rastî tîpekê dihatim ji ber ku zimanê me bû, me şêweyê wê, rengê wê tîpê, resmê wê na min lê dinerî ev tîpahan, ev gotin kurdî resen e ez berê zanim Seydayê Cegerxwîn bi vî rengî bi kar anî dîmek ev tîp e ye, ev ê ye, ev ev çê ye, ev şîn e. Bi vî rengî hanê ez fîr zimanê kurdî bûm û ew hewldana kesane a ku me xwe pê ava dikir. Wê demê te got ez rastî helbestê hatim, min helbestê xwend ku ez fêrî zimanê kurdî bûm. Fêrbûna te ji ziman û tîpa kurdî bi hewldana xwendina helbestê dest pê kir demek yan jî kovar hebûn çawa tu fêrî alfabeya kurdî taybet? Na, bi rastî çandina hezkirina helbestê ji min re ji malê hat. Ha, ji malbatê. Ji malê hat. Çima? Dibe berî xelekê jî min ji te re got, ew bavê min Qur'ana pîroz xwendibû. Ew ne mele bû lê kesekî jîr bû xwendina wê de. Hingî jî melayên Kurda tev di dîwanên Seydayê Cezîrî li ban wan hebûn. Li malê êvaran helbestên Seydayê Cezîrî bi nebiranî dînî dixwend. Dema ku ew wî dixwend Min wek zarokek li malê min guhê xwe pêl dikir û min guhdar dikir lê carna jê min dixwest jê wêna dubare jî bike û min hin perçe jî ji ber dikirin ji ber we dema got got û pirs ev çî digot ev helbestê Melê Cezîrî ne Melayê Cezîrî yekî şairekî kurdî mezin e kevn e ve evêna Ew hezkirin çand in û ka helbesta kurdî ka. Ez wilo rastî dîwanê Cegerxwîn hatim û me berdewam kir ser wê. Ji xwendina bavê te te. Belê kok ew bû, ji xwendina ji malê dest pê kir û bes lê paş re min xwe bi xwe fêrî zimanê kurdî kirî. Belê we ji kir dixwend mamoste di wê demê de? Bi kurdî dest pê kir. Bi rastî Hingî tiştê li nav destê me bêtir ê Seydayê Cigerxwîn bûn. Belê. Û me bes jî dibe em di gelek peyva nedikiştin wateya wan çi bû. Lê ew vênek bû, îradak bû ku ez ê xwe fêrî zimanê kurdî bikim. Ne derd bû ku ez wateya malkê zanibim, lê tenê derd bû ji min re ez wê malkê rast bixwînim. Û rewşa pirtûkxana kurdî bi giştî di hingî de rewşek qels bû, lewaz bû. Ji ber ku di carna jî dema xwendinê de ku em ji Helebê dihatin, em pirtûkekê ji wir bi xwe re bînin, dibê hevalek me yê jin di çentê xwe de, di derekê de di veşartaya heta ku me karê ba em wê pirtûkê bigînin Qamişlo. Belê, ji xwe te li Helebê Peymangeha Bazirganiyê xwend, her wiha Koleja Aborî û Aborî, belê. û Bazirganiyê sê salan dixwend. Wê çaxê ew derfeta peydakirina pirtûkan tune bû, bawer im lê bi dizîka yanî Belê, pirtûkxane, pirtûkxane li pirtûkxaneyê Kurda li Helebê hebûn. Peyda bûn pirtûk? Peyda dibûn. Lê çi Yanî tenê em derbas dibûn û pirtûkek kurdî bidime. Ew pirtûk nivîskar kî be, mijar çi be ne ne Ya giring bi zimanê kurdî be. Bes tiştek bi kurdî cem te heye em em nas dikirin û yê tê xista bipêça kîsekî de ya nav kaxetekê de ku kes nebînî jî bê çî ji derem veşartî derdixist. Belê mamoste. Te behsa Seydayê Cegerxwîn kir, ji bilî Seydayê Cegerxwîn wek helbestvanên Kurd ji kir te xwend mamoste? Yan bêtir Seydayê Cegerxwîn û Melayê Cezîrî? Seydayê Cegerxwîn bû, Melayê Cezîrî bû û Seydayê Tîrêj jî vê dawiyê û Keleş ê ku dîwanê wana ketin nav destê me de vê dawiyê. Belê, wek zimanê erebî mamoste, xwendina te ji ti kesan re hebû yan? Zanî ji bo mero karibe ji xwe hin bi hin mero bîrwer dibe û tu dibînî dibê tu xwe ava bike. Yanî mixabin jêder çavkaniyên kurdî gelekî kêm bûn yanî. Neçare tu dimînî ku tu li helbestvanê ereb vegere, tu li pirtûkên bi erebî vegere heta tu karibe hinek bingehekê ji xwe re deyne. Xwe ava bike. Ve piraniya helbestvanê ereba ji war xwendî ye yanî. Belê. Wek mînak mamostayê. Yanî ji dikare bêje ji ê ew nav lê dikin ê cahiliyê û hetanî ev ê nihar derkevin. Belê. Ka em li helbestekê din guhdar bikin. Ji xwe me behsa Seydayê Cegerxwîn kir û bandora wî li me lê ez ê helbestekê bixwînim ew helbest temenê wê 34 sal e. 34 Di sala 1988 de hatiye nivîsandin dema ku bandora Seydayê Cegerxwîn li me gelekî mezin bû. Ji xwe helbesta destpêkê Seyroz di 2022 an te 21 de 21 de niha em ê vegerin 88. Em ê vegerin 88. Em guhdar. Li bende me. Li bende me, li bende me, ez li bendî yara xwe me, civan daye divê were çawa nayê li bende me. Li bende li ser agirim diçim û têm xwe nagirim, Hawêr xwe hawêr dinerim, çepka didim, bê guh bidim, çav li rê ne li hiş xwe me, civan daye li bende me. Çav li rê dûr dûr dinerim, li hêviyê bi bask û perim, gelo nayê, çima nehat, nikam bê wê ji vir herim, nabe neyê, wê neha bê, nake derwa, ez bawer im, nizanim wê ji ku ve hilê, hawêr berê xwe diguherim, buhar e lê me xweş dem e, civan daye li bende me. Xumxuma çem û kaniyan, xuşxuşa van darê biya, deştek rast di alî çiya şînetê di hezarengiya, gulbuhar qawan û nêrgiz xak bi xemle nake xuya, hindik maye li min hilê heyva 14 li bêriya, jê re sax im jê re heme civan daye li bende me. Bîn dikim bîna sor gula, dengê şalûl û bilbila, avdar e çi xweş buhar e, hawêr avê darê zila, ger neyê şa nabim ti car dil wê bibî warê kula, divê bê hişyar e dilber ew nakuje her du dila, ji can û dil ez pê re me, civan daye li bende me. Hat. Hat hat û hat gava hilat, çav pê ketin ji wê dihat, çok ji kestin hêsrê me hat, weke ava çemê Ferat li rikrikî hew kurtebat, xwîn hew gerya neçû nehat, qîrîn ji min çû bi şewat, vaye hat va dosta me hat, rastî ye yan di xew de me, eva gotê li bende me? Ketin hev de ev gul û dar. Tev jê re pişt bûn xûz û xwar. Gul ji ser şaxa hatin xwar xwe li rê raxistin wa bi xar. Av rawistiya hew herikî li ber pê rast bûn kaş û car. Çiya li çiya kir gazî em ê çi kin çi ye biryar. Rastî ye ne di xew de me eva gotê li bende me. Dest fireh ez çûm pêşiyê. Geh bi lez û geh bi bazdan. Gava em her du gihan hev. Hejiya erd û her heft ezman. Ro zer bû, dîrok li paş ma. Hawêr me bû mij û dûman. Mem û Zîn ji gorê rabûn. Her du bi ser hev de giriyan. Rastî ye ne di xew de me. Ev şêrîn e li bende me. Qamişlo 1988. Her hebî. Helbesta destpêkê tê bîra te mamoste? A yekem ku tu nivîsand. Tê bîra te kîjan salê? Xort bû. Ez xort bûm. Baweriya min de ez di misrefa 11 bûm sala 81 de. Refa yazdan. Helbesta yek. Helbesta yekem û ew hewldana pêşî bû. Hîn jî reşbelekên li cem min tev dil ba xwe hiştine navê. Ta niha. Tev dil ba min e. Çîroka wî? Bawerî min çîrokek heye. Çîroka wê. Çîroka wê ez xort bûm min ji keçekê hez dikir. Belê. Min jê re nivîsand û min dayê dê got ez nizanim bixwînim. Xabê. Got ez nizanim bixwînim. Lê ew derfet jî nebû ez jê re bixwînim. Belê mamoste em vegerin helbest û destpêkên te bandora kê bêtir li bavê helbest kir ku guhdan bidiwêje û zimanê kurdî ji bilî ku bandora malbatê hebû herwiha Seydayê Cegerxwîn û Melayê Cizîrî kesekî din aliyekî din bandor hebû li te ku tu berê xwe bidiwêje û ziman û çand bi giştî? Di baweriya min de pêşî wêje ne meroyî heldibijêre ew mero heldibijêre yanî ne ez têm ez dibêm ka ez ê xwe bikim helbestvan ya çîroknivîs ya romannivîs na sayî. Lê bi giştî yanî ji Cezîrî û vir de yanî bandora teva li me bûye yanî bi taybet jî bandora civakê, bandora miletê meroyî bindest ew ê rewşa herî ew miletê ku têkoşînê dike û qurbaniyan dide ji bo mafê xwe bi dest xîne ji bo me Baweriya me de heta îro roj jî em hîn jî helbestê wek çeka, wek çekekê bi kar tînin ku em pê şer bikin, ku em pê tê de berevaniya miletê xwe dikin. Heger ku bandorê bê yekser Cegerxwîn û Cezîrî bû û paşre helbestvanê Kurdî. Belê mamoste. Dikarin nêzî maykê bike ji bo deng bêtir zelal be. Hewldanên destpêkê helbest bûn yan cureyeke din bû? Zanim heger gi niha merowan li pêş xwe raxe û tu bê pîvanin helbestê li ser li ser binivîsînî tu bibînî ne helbestê yanî. Lê ew hewldanê ew di nerîna mero de ge helbestê ew hewldanê ku te dixwest no terezoyî kirî bê te dixwest wilo muzîkek di hundirê wê na dihebe. Hin bi hin li baweriya min de ez zû tê de pêş diketim yanî di wana de hîn jî li ba min in. Bi rastî jî yanî yek ji wana ev eva li bendema eva kevn carekê min di şevbihêrkekê dixwend min dî guhdaran baş yanî pejirandin û dîtin yanî bêtir ez wek dibêjim ew Bêtir ez bi hêz bûm ke ez karibim ji yê kevn jî yek carna carna bixwînim. Dûr di baweriya min de min digot asteke qels de ne. Dêmek destpêkê helbest bûn, ne beşên din te nenivîsand mamoste? Ta roja îro jî. Helbest tenê. Bijî ji xeyrî helbestê ez mijûl nabim ji bilî gotara wêjeyî. Heger Gotarek wêjeyî di warê wêje, di warê ziman û helbestê de be ez nivîsînim yan ez nêzîkî nivîsandinê nabim ne bi zimanên din ji bilî kurdî û ne mijarê din ji bilî wêje. Çima mamoste? Çima girîng e mirovekî helbestvan bêtir Pisporiya xwe bala xwe bide ser helbestê. Baweriya me bi vê tê, bi pisporiyê tê. Ku her yek ji me di warê xwe de kar bike. Rexnesazî pisporî ye, yanî yek dema ku di warê rexneyê de kar bike, giring e ku pispor be û xwendibe li ser ji bo karibe baş ji nav hevdu derxîne. Heger ez ji xwe re dibêjim, heger Girokê ji roja piştî ku em ji vê dinyayê bar kir, min helbestek tenê xweş nivîsandibe, miletê min wê helbestê bipejirîne û bêje evaya helbestê, dîmek min tiştek li pişt xwe hişt û min tiştek li miletê xwe kir, ew bes e. Demek tê ne bi wê yekê ye ku nivîskar gelek şêweyên wêjeyî binivîsîne. Yanî kesekî çîrokê binivîsîne di heman wextê de helbestê dirêse, her wiha hewl dide berê xwe bide romanê. Di nerîna bavê helbest ev yek belkî pisporiya mero di hemû cureyan de kêm dike yan ast? Nerîna min dê wisa ye. Heger te ji çîrokê tu çû tu ji helbestê çû çîrokê û tu çû ramanê, tu xwe di ramanê tu xwe ku dît li wir berdewam bik ku tu evê dideyne alîkî evaya çîrokek din dibe ez bînim vê kesî destpêkê helbestê lê dor dît xwe di romanê dibîne bêtir bêtir kare bide di romanê de bile her wî beşî lê Di salekê de romanekê jî binivîsîne û û dîwanek helbestê jî çap bike û çîrokekê jî çap bike di baweriya me de wê nikaribe afirandinê di her sê beşa di pev re bike. Dibe ez şaş bim jî lê baweriya min e. Dibe ku yanî tu dibêje dibe ku helbest bi xwe qonaxek be ta ku bigihê cihê ku divê bigihê dê. Tê dibikî di çîrokê de bêtir ser xurt be Dibe ku di romanê de bêtir xurt be. Dibe ku helbestî helbestvanî ne jî wî yanî ne karê wî ye. Ev dibe ku pêşî dema wî yanî ji xwe re riya xwe hilbijart şaş hilbijartibû. Yanî hilbijartina wî yan dest avêtina ku dest avêt helbestê şaş tişkî dijî tê heye yanî. Bi giştî yanî ana îro ne li Rojavayê Kurdistanê tenê dikaribê li herêmê û li cîhanê gişî jî ew guhdana bi helbestê nema mîna berê yê. Ji dibî ji bo wilo jî ew nivîskar hewl dide ku here beşekî din ew beşê ku bêtir îro di nerîna wî de guhdan lê heye lê ez ne bi wê baweriyê me yanî. Demek tu dibînî guhdan bi helbestê paş vegeriyayî di vê dema niha em tê de bi giştî. Beşên din yên wêjeyî xwe ferz dikin niha li gor dema me ku ew niha bêtir guhdan pê bibe, bêtir berhem pê derkevin bi wan şêweyan, çîrok, roman. Serdem wilo dixwaze, wext wilo dixwaze yan Bêguman, bêguman belê berê di berî 200 salî û paş de helbest ewa sereke bû li cîhanê tevdî de û gelek helbestvanên navdar helbestvanên navdar hebûn ê ku bandora xwe li civakê dikirin di warê wêjeyî de, di warê siyasî de, di warê civakî de di hemû wara de bandor dikirin. Lê îro ew bandor Nema mîna berê ye. Nema mîna berê ye ji ber ku şirîkê helbestê di wêje de çêbûne ew ku roman û çîrok. Lê ev nayê wê wateya ku hin dibêjin helbest mir û nema pêwistiya me bi helbestê heye. Na, baweriya min de ne bi vî rengê hanê ye. Heger erê ne di wê asta xwenî berê de ye ji ber ku çîrok û roman tune bû, tenê helbest bû. Lê hîn jî helbest di cihê xwe de ye. Helbest bawer im wê di her hemû beşan di peyda be ji bilî helbest. Niha tu vê gotinê dibêje gotinek Markîz tê bîra min. Gabriel Markîz dibêje di hevdîtinekê wî de got helbest roman veguhestineke helbestî ji cîwariyê. Demek helbest alîkarê hemû beşên din jî. Ji xwe berî gotina ana min got, xwedanê wê nerîna dibê helbest dema wê çû ew dibêjin ino helbest ne a rasteqîn e. Yanî ne heqîqetê dibêje, girêdayî bi istora û bi nizam çîrokên divê. Lê ewana ji bîra dikin ku wekî Ana ki te kerem kirî, helbest ne tenê bi mejî girêdaye. Witara helbestê ji mirov re, witara mejiyê, a heste, a tengijiya wî, înfîalatê wî nayê, a mirovahiyê wek mirov bi giştî ye. Ji bo vêna jî, ji bo vêna jî di baweriya min de helbest bi mirova, bi mirov re çêbû. Heta ku mirov jî hebe wê helbest hebe û helbest namire. Ew nerînê ku dibêjin wê helbest bimire. Belê mamoste li vir dixwazim bizanim piştî fêrbûna te ji ziman û wêjeya kurdî hestê neteweyî çawa li ba te berz bû û kat bû? Bêguman ji xwe ew di hingî de tu zanî tu dest bavê ji zimanê kurdî gelek eşkence li pêşiya te ye, dibe beratendin ji dibîstana û zanîngeha ev tev de bi hevdûv girêdayî bû. Di heman salê de a ku min dest bi nivîs nivîsa kurdî xwendina kurdî kir ez di partî kurdî jî min kar dikir. 33 sala min di rêxistinê kurdî de heta 2013 de min kar dikir. Bêguman dema ku hîn temenê te 18 û kêmî 18 salayê te tevlî partî kurdî dibe, dîmek ew hestê netewî li cem te gihayê cihekî bilind û tu pê bawer e dibe beratedin ji dibîstanê, dibe te te bigirin, dibe te binçav bikin, te mero em ev tev di da binçav ber çavê xwe. Bêguman ew hestna xwe li ba mero gihabû asteka bilind. Demek tevgera siyasî bandora xwe li bavê helbest kir ku hestên neteweyî li bavê xurtir be, nexasim di helbestê de pir xuya ye. Dema ku meyandina ta helbestên evînî bi neteweyî jî heye. Bêguman rêxistinên kurdî bi giştî ji roja damezrandina wê hetanî roja îro heger ge em xalên qelsiyê jî li ba bêjin em nabêjin em giştî bûn lê eva nayê wê wateya gi bandorin çê ê baş ê erînî li miletê yanî parastina wan ji çûna bi derên dirê parastina ziman di me partîkê di kar dikir mercê sereke tê di got rûmeta endametiyê bistîne dibê tu bi zimanê kurdî zan bixwînî binivîsîne. Ev yanî hege bi rastî jî neheqiyê ge em rola partiyên kurdî ez nabêjim wê asta herî bilind lê ge em bêjin rola wana bi parastina me ku em hatin parastin em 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 ber cîn şaş de nehatin lehfandin. Belê mamoste helbet wê rola partiya hebe nexasim dema ku doza Endametiyê dike ku endamên wê zanibin bi zimanê kurdî fêr bibin. Lê nizanim eger ta çi radeyê ew tiştekî guncaw e ku nivîskar û helbestvan di heman wextê de siyasî be. Ev yek wî diparêze ku nivîsîna wî 100% em bêjin nerînên siyasî nekevin, dikaribe wêjeyekî xwerû binivîsîne. Ev jî jê pirsî. Bi rastî ez dema ku me dinivîsand tu tê de raman nabe û ez ê rojekê bibim helbestvanekî yan tu dinivîsîne me her tiştê xwe dixist xidmeta neteweyê de. Eno em her tiştê xwe jê re karibin bi kar bînin. Lê piştî wê ez dibêjim piştî ku ew asoyê mero vebin û ku tu di nav de diçe û dikare ji hevdû derxîne ew hingî ana dibe wek erk ku dikare bi dest bavê ji wêje û wek wêje bê bandora ji xwe bê bandora siyasî her nabe lê bê bandora rêxistina tu ne yek alî be. Em li helbestekê guhdar bikin. Belê. Ez dixwazim ez helbestekê bêjim bi şêweyeke nû. Deka. Ne şêweyê ku min nivîsandîne. Belê. Fermo. Rewana rewşena rojê, umîda şevçira dozê, zayîna hev pira sozê roz. Bi tirafa çira rozê rewşen suriştê dinoşe. Semaya ser milên sozê per perîka bêhev doze ji lay bextê temen zû ket çi zû ka ev şewat boze dor pêşgura xwe dişîne bi mertalan şer û toşe neçarên ber bela bûyî ji zenga wêran derçûyî. Tev mija dor zuha bûyî bi ser min de teng dişkîne. Nezarê derfeta qelsî seraya xwe dixapîne. Weşana şepleya zîzî xwe ra serî riyasîne. Pêk ya ber piyên rozê bi pêlavê didehfîne. Bilindî, heybet û şewket li qada wê nepoxîne. Rewanin ser pila çûyî lê perestan bicihbûyî mereqê dîtina zûyî evê dozê qe nabîne. Ji lêvên pencera vênê rêbar şînê dişopîne. Li ser taca xwe hêzanî hember pêla zerûşîne. Ristorazên pela xawêr li ber bayê wê firîne. Heger bayê sibat zû bêt binefşa ter xwe rengîn e, rista jor fir dika zûyî, hişê fire zozangûyî, bi çavên roz neşabûyî li bendî zingil dimîne. Erebî mamoste. Mamoste di 25 salên dawî de eger em bêjin baş bi yan ne baş bi çiqasî erênî bi yan neynî bi helbesta kurdî li Rojavayê Kurdistanê ji sedî çiqasî tu didê pile? Pirsek dijwar e. Rastî jî pirsek dijwar e. Ji ber ku heta ku meriv karibe vê bersivê bide, giring e tu agahdar be li ser bi kêmanî tiştê hatine çapbûyî û hatine belakirin. Lê mixabin ez dibêjim em tev dijî ji ber ku jimarek mezin dijî van pirtûkên dîwana derdikevin ew derfet tune ku merov agahdar be yan tev de bixwîne yanî. Lê ji bo vêna ji ber vêna jî ez nikarim wilo jimarekê bêjim yan rêjeyekê bidêmê. Di astekê de em bêjin baş e, pak e, ne baş e. Zanê piştî 2011 mîna ku bendavek hebe û dû re vebe ew ava pirî ku bê û her tiştî. Em jî ji ber wê encamên fişar û zixtên li ser me gihatin kirin piştî 2011 ku ev derfet hatin nizanim em dixwazin em zû bigihên em dixwazin em tiştên ew ew tengaya di hundirê xwe de em derxînin. Gelek pirtûkên helbestê tên çapkirin li gelek şevbihêrka helbest têne xwendin. Baweriya me de asta wan helbesta astin core cor in. Car yek carna tu helbestin di asteke bilind dibînî û yek carna jî tu helbesteke nizm dibînî. Lê baweriya me de ne ne helbest tenê ye, hemû mijarên wê jî çîrok jî wisa yî û romana kurdî jî wisa yî, ta siyaseta kurdî îro wisa yî. Em di demekê de ne, dem ji me re lazim e, hêdî hêdî heta ku em bigihîn wê zelaliya hanê. Belê mamoste em behsa Mehrijana Helbesta Kurdî li Sûriyê bikin ji xwe hûn ji sala 2008 ve endamê Mehrijana Helbesta Kurdî Komîteya Mehrijanê û ji bo vê yekê di sala 2010 tu hat girtin. Belê. Em bipirsin di deh salên dawî de wek nerîn di derbarê Mehrijana Helbesta Kurdî tên ku tenê Qîrê û qerebalix e. Tu çi dibêjî? Pirsiva we ji bo van nerînan çi ye? Kurd dibêjin yê ne li malekê nizanib hewalekê. Heta ku mehrecana helbesta Kurdî serkeftî be wek em tên dixwazin, wek em dixwazin baweriya me de alîkarî di navbera komîteya amadekar û mêvana û helbestvana jî tê xwestin yanî. Yanî çi qeysî ew komîta mehrecanê karê xwe bi pisporî jî bike lê dema ku alîkarî pêr neyê kirin wê hinek şaştî û kêwanî çêbibe. Ew gotina gi tenê hema qerebalix e, ez lê ez dibêjim gelekî neheqî ye jî bi heqê Mehricana Helbesta Kurdî û ew komîte amadekar dikin yanî. Tê gotin mamoste dibêjin 15 helbestên bijartî û baş çêtir ji 60 helbestan. Tu çi dibêjî ji wan kesan re? Bi rastî Belê. Yanî Hejmara Zor e. Hejmara helbestên Zor e. beşdarbûyî di Mehrejana Helbesta Belê, Kurdî belê. bawerim kêmtir dibe ji salên berê. Tê bîra min di salên berê de Belê. heta 65 helbesta jî di mehrecanê de hatî xwendin. Belê. Gihayî 65. 65 jî hatî xwendin. Em wek komîteya amadekar em nabînin evaya pêşberkê. Belê. Da ku em pileya jêr deynin û hilbijêrin yanî. Û helbestvan ew xwediyê helbesta xwe yê û ew rat ji kêmasiyê wê û qenciya wê jî û baxweşiya wê jî lê vedigere. Ev ji alîkî. Belê. Ino em derfetekê bidin ku ew helbestvanê han beşdar bibe, dibe derfet jêr nayên li derin din. Evaya nayê wê wateyê Got em wan helbesta berî wêna ku komîteyê me nê nirxandinê tune ne û em ser ra nawestin û em dixwînin. Komîteyê me nê nirxandinê hene. Li ser wan helbestan disekinin Li ser û wan dinirxînin. helbesta disekinin, dinirxînin. Nirxandinek giştî ye. Nirxandinek giştî ye, ne kitêbê wek pîvanên nirxandinê Yek û yek û êg û em dizanin ew lêkolîna wêjeyî na ne bûye rengê hanê ye. Lê bi kêmanî dibê mercên helbestê a herî kêm tê de peyda bibin. Û çêbûyî jî û heger bê xwestin belge jî hene em karin pêşkêş jî bikin ku me helbest vegerandine. Me vegerandine em jê re dibêjin xwezî helbestek dibişîne lê em rastî gelek astangiya tên ji ber ku dema em ji helbestvanekê re dibêjin vê helbesta xwe biguher ta gotinê nexweş di heqê me dibêje. Belê di vê mehrejanê dêmek hinek xeyidî wextê helbesta wan hat vegerandin. Dibêjin hinek dibêjin bera helbestvan bixeyide û helbesta wê neyê pijandin. Ji xwe mamoste tu dibêje ku hinek hin xeyidîn ji rastî ji ber helbesta wan nehat pijandin. Em behsa Ferhadê Eşmo bikin. Lovaniya Xwedê lê giyanê wî be. Gotinek di derbarê helbestê got mamoste dibêje eger ne ji helbestê ba wê zimanê kurdî li ser darbestê ba. Bavê helbest li ser helbestê çi dibêje? Ma dilovaniya Xwedê lê be Ferhad. Belê. Tiştek têt nehiştiye. Heger ez jî dibêjim ew helbest ziman diparêze û heger ziman jî çû wê netew jî bide dû. Zima helbesta kurdî ji şeveqa ji ji kevn de ta roja îro çi di riya stranê re be, çi di riya helbesta re be zimanê kurdî parastiye. Belê. Ti ti ne kesa yanî wek helbestê ku zimanê kurdî ji xwe wextê ez bêm helbest hemû şêweyên helbestê. Belê. Wan zimanê kurdî parastî gotinek rast û dilovaniya Xwedê li Ferhadê Eçmo be û ez dengê xwe didim serê wî na ku helbesta kurdî rola wê na mezin e di parastina zimanê kurdî de. Belê em ê bi helbestekê dawî bikin. Çi zû xilas bûm giyan dawî? Dema me bi rastî nema. Baş e. Lê gelek babetên din jî hebûn lê dema me kurt e. Ji ber saweke bê navnîşan koçberî gundekê li asîman bûm min û xewneke reviyayî ji sibê li qiraxa riyeke veşartî welat bi hev guhertin. Li kêleka çepê, li sînorê şîravê keleha zayînê coş e, êtûna nerînan dil firoş e, li derya zemînê ji nû hogirî rokê dibim, erê na û di dilî seyr li jor e, rohilat bi îmze û mohr e. Daristan valayê ji demê. Daristan vaya layê ji demê bi pêş ve naçim, kêlîk bê dîrok diborin, ez jî lomê li pelên daran dikim, ji barana zer ditirsim, nav û nîşana dîroka evînê li ser rûpelên ziwa bi agirê xweristê hatin vemirandin. Li hêviya te. Li ber dergehê malê min mûmek vêxist, tenê mûmek. Min dixwest destê xwe deynim ser devê xwe ji tirsa ku maç bikevin. Dixwazim tu zû bê ji ber ku ba dilovaniyê li mûmê nake. Ez û şev û baran li hêviya te ne. Ez ê çêja lêvên te Bi şevê dakim ez û te bibin balinde ji çola tirsê bifirin. Kî li min dinere dizane ku ji te hez dikim. Mîna rokê ye, mîna brûsk û tavê ye, dibêjin ji evînê dîn nebe, ez jî dibêjim hew jiyan tu û evîn e, pêwîst e zanibin. Spas. Her hebî mamoste. Ba dilovanî li mûmê nake. Wê wê mûmê vemrîne. Venamre. Venamre inşallah. Belê mamoste gotinek dawî heye hebe dixwaze bêje tiştekî. Spas bo we. Belê spas xweş. Hezkirin û hezkirin û hezkirin. Heger em ji hevdu hez bikin Em ê karibin li hev jî bikin û li hev rûnên û li hev guhdarî bikin û pirsgirêkên xwe jî çareser bikin. Raza giştî hezkirin e ji bo Raza giştî di nav me Kurdan de em ji hev hez bikin. Nameya bavê helbest helbestvanê hêja Ebdulsamad Mehmûd ji hev hez bikin, ji bo hûn hev guhdar bikin, ji bo hûn hev bipijirînin. Rastî belê mamoste nivîskar û helbestvan Ebdulsamad Mehmûd bavê helbest ez gelekî kêfxweş im ku îroj tu mêvanê bernameya me şev hest. Gelek spas ji bo te. Spas bo we jî, spas bo te jî Şevîna Delal û spas bo hemû temaşevanan kesê ku li me guhdar dikin û me dibînin jî û wisa jî ba van ciwamêrên û ciwanikên delal karmendên karmendên Bûyer FM. Belê guhdar û bînerên me spas ji bo we jî ta niha hûn bi me re ne hêvîdar in xeleka me ji şev hest bi dilê we bû. Mêvanê me helbestvan û nivîskar Ebdulsemed Mehmûd bavê helbest bû. Ta sêşema bê xelekek nû ji bernameya Şev Hest li gel min Şev Hesen baş bin bi xatirê we.